Slavce herkesî ra dembaş hevanno. Îro ez ê weşanekî pir dirêj çênekim çend nûçe mamidekirine ez ê ji we re pêşkêş bikim. Ka hûn çêwanin halê we çi ye? Ez hinek binêrim ka kîjan hevalê wê dirê ye. Büyük Fatih Ciya Agirî Mustafa Koyun li vê dirê ne. Gelek hevalê din jî mala we ava hûn bi xêr hatin. Hevanno. Niha mesele çi ye? Pêvajoyekê hatiye dest pêkirin ka em milletê Kurd em çawa dikarin bi saxî silametî ji vê pêvajoyê bifilitin. Ev mühim e. Niha di van keliyan de artêşa Tirkiya dagirker bi tevî çeteyên xwe êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin. Ev wekî agahiyekî deqeya dawî kete ajansan. Ev mesele çi ye? Dewleta Tirkiyê çima gohina de agirbesta Partiya Karkerên Kurdistanê çima êrişên gerîla dike, çima êrişên Rojava dike, gelo qîmeta ku milletê Kurd dide vê pêvajoyê dewleta Tirk nadiye yan jî dewleta Tirk qîmet dide pêvajoyê gelo AKP di nava nakokiyan de ye naxwaze ev pêvajo bi ser bikeve. Gelo AKP dixwaze Partiya Karkerên Kurdistanê navê PKK ji xwe re bike hincet êrişên her Kurdên li her derê cîhanê bike. Ev jî heqeten mereq e, mirov mereq dike. Li derdora bajarê Sirînê sêgoşeya di navbera Rêya Kobanî, Sirîn û Pira Qereqozê de bi çekên giran têne topbarankirin. Hem wextê wê jî derdora bendava Tîşrînê tê hedefgirtin. Dewleta Tirk bi tevî çeteyên xwe yên li wê derê Sömo, Öso û dî çiqa çete hene êrişên xwe yên li bejahî hewayî didomînin. Li hemberî wê jî ji heştê çile ve hûn zanin gelê herêmê ji bo parastina bendava Tîşrînê di nava tevgerê de ne. Li wê derê li hev kom bûne, şevê xwe, rojê xwe li wê derê de bas dikin, di nobedariyê de ne. Ev çalakiyekî pir cuda ye. Yani ev çalakî li wê derê pêk nehata, dewleta Tirkiye dikarîbû hêjmara dronên xwe yên li ser bendava Tîşrînê zêdetir bikira. Belkî niha bendav teqiya bû jî, ji xwe em zanin bendav zirar dîtiye. Di vê naberê de dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê derdora Duhokê jî yani li ser herêmên parastinê yên Medyayê de êrişên xwe yên li dijî girîla de jî gohina de agirbestî. Hêzên parastina gel HPG ragihand ku tevê biryara agirbestî ya PKK jî artêşa Tirk li herêma Kurdistanê tam 828 caran êriş pêkaniye. Êrişên hewayî ne, yên obûsan, yên ji hewayê ve, reşayê ve yani di çarçoveya parastina rewa de ew jî li gorî imkanên xwe bersiv didin êrişên artêşa Tirkî. Daxuyaniye HPG heye ez hema bi we re bixwînim paşê eger ji bîr nekim ez bî cî bidim daxuyaniya Mazlûm Abdê jî ji ev meseleya İsraîl û yani piştgiriya ku İsraîl dixwaze bide Rojavayê Kurdistanê li hember artêşa Tirkî. Mazlûm Abdê dibêje sersera serçava her dewlet her hêza ku piştgirî bide me li hember van êrişên ku milletê me dike hedef em razî ne. Em qebûl dikin û em spas dikin. Vê derê de çi heye? Çima em piştgirî ji Amerîkayê digirin, çima em ji İsraîlê negirin? Kî gotiye em nagirin jî. Aniha di van şertan de kîjan dewlet dibe, kîjan hêz dibe, bi kîjan arman jî dibe bila bibe em razî ne. Milletê Kurd razî ye piştgiriya wan bigire. Daxuyaniya HPG bi vî rengî hevanno rojên 4-5-6 adarê yani ji 3 rojan vir ve li herêma Hakurkê 2 caran, li herêma Garê 5 caran ev li herêmên parastinê yên cuda ne. Ez tenê navê herêma dibêjim. Lê herêmên berxwedanê jî hene li her li girên cuda. Mesela li Metînayê carekî bi giştî 8 caran bi balafirên şer hatine topbarankirin. Ev balafirên şerin. Îja balafirên cuda jî hene. Mesela heştê adarê li Rojavayê Zapê 9 caran bi helîkopterên êrişî hatiye bombêkirin. Di daxuyaniya HPG de êrişên bi balafirên şer cuda tê hesabkirin, balafirên helîkopteran cuda û her wiha obûs bi şiklekî cuda, top û êrişên ji reşayî ve cuda tê hesabkirin. Ji ber vê yekî mesela çarê adarê li Rojavayê Zapê 9 caran bi helîkopterên êrişî hatiye bombêkirin. Dîsa 4-5-6 adarê li herêma Hakurkê 43 caran, li herêma Garê qadên cuda 391 caran. Yani pir hêsane merov bêje 391 caran. Yani bifikirin ya merov li wê derê ve 391 caran idî yani di saetekî de çend cara bombe dikin idî texmîn bikin.
لهرم آمتینه قادم بر خدا نین درگله 326 جاران لهرم شهید دلیل آروجوی زاپی قادم بر خدا نین گری آمدیه گری بهار tam 451 جاران بگشتی 811 جاران به چکین گران توپ و بوسن هاتنه بمب کرن yani به توای 828 جاران هرم هاتیه بمب کرن توپ باران کرن tabi geri lacı lgori imkanı xwe bersiv dide herçend agirbest hebe jî dibêje hêzên me di pozisyona agirbestê de ne li herema garê ji qada Saddam û Bakirmanê ku dibin kontrola pedekê de ye ew der balafirên keşfê yên piçûk têne rakirin ji wê heremê li ser qadê me yên gerîla bi şev û bi roj keşfê dikin bi agahiyên ji vî derê têne derxistin yani agahiyên ku ev ji van dronan têne bidestxistin qadên gerîla têne bombê kirin ev karê ku ewlehiya hêzê me dixe me tirsî divê were rawestan yani êdî vê derê de bang li pedekê dike hêzên pêşmerge dike û bi şiklekî divê destûrneyê dayîn ku dronên dewleta Tirkiye ji vî qadê were rakirin yani qad jî ji gela Saddam û Bakirmanê ye eger nê rawestandin dibêje yani ev êrişên ev xebata ku ji wê derê tê birêvebirin eger nê rawestandin ji bo ewlekariya xwe mafê me heye em li devera ku jê ev dron radibin em bersiv bidinê wê derê çalakî pêk bînin em mecbûrin mafê xwe em bikartînin em radigihînin ku ji bo berjewendiyên me yê neteweyî divê dawî li vê yekî beyanîn divê navberê de li Silêmaniyê jî gelekî li başûr yani êpê li jêr gundê Gelaliyê yê herema Şarbajêr li Silêmaniyê ji aliyê balafirên şer ve hate bombekirin encam nediyare êdî wesayît hatiye bombekirin derdora gundan tê bombekirin ev jî bi vî şekliye divê navberê de Wezareta Parastinê ya Dewleta Tirkî jî li ser vê pêvajoyê xwe îfade kir Wezareta Parastinê ew jî li gorî xwe çawa şîrove dikin yani weke xitimandina PKK pênasê dikin yani êdî ev mesele naçe serî êdî mecbûr mane teslîm bibin mecbûr mane ketine zorê û dibe xwe radestê Tirkiye bikin ama behsa pêvajoyê jî dike pêvajo hessas e dibe nê sabote kirin û kesek li hevmer dernekeve mijarek hessas e yani merû fehm nake hem ji alîkê ve êriş dikin û hem jî behsa hessasiyeta pêvajoyê dikin dewletek ecêb e mesela niha Hakan Fidan di rojnameyekî İngilîz de dibêje qesede hêzên Sûriye Demokratîk dijminê sondxarê yê Tirkiyeyê nabe rêlber çalakiyê wan were vekirin yani mesela bifikirin dibêje qesede dijminekî sondxarê yê Tirkiyeyê mesela nafikire nabêje ya em weke dewlet sed sale em terorê dimeşînin ser vî gelî em dijminê sondxarê yê vî milletî ne me qira wan anî me xwest em bînin me nekarî em de armanca xwe de bi ser neketin ama radibin vê dijminahiyê dixin sûyê Kurda yani hûn însan bin hûn êrişê Kurda nekin êriş ma Kurd çima êrişê we bikin yani daxuyanî Hakan Fidan heye yani merû şerm dike bixwîne ya heqeten yani tiştekî wisa çawa dibe yani îjar hem ji alîkê ve dibêjin pêvajo hessas e hem jî diçin dîplomasiya xwe ya navnetewî hemî xebatên xwe ên siyasî li ser vî karê dimeşînin najbera bixwînim yani dibêje PKK YPG navê Hesedê yani navê Qesedê bikartîne û dijminê sondxwarê ê Tirkiyeyê nabe rê belçarakiyên rêxistina terorê were dayîn hê jî gotina terorê devê xwe de kirine benîşt û bikartînin ji heqetin ji nezaketê ji dîplomasiyê fehm nakin ya milleteke pir ecêb e milleteke pir ecêb e ya çawa em ketine tora vana ye Hakan Fidan got ji bo çareserkirina mijara PKK YPG ew dixwazin şans bidin Rêveberiya Şamê Rêveberiya Şamê kîne komên terorîstan heye ew dixwazin şans bidin Rêveberiya Şamê eger pêwîst bike Tirkiye dikare rêvebirina kamp û girtîgehên Daişê û yê malbatê wan ji kontrola Qesedê derbixe bixe kontrola xwe yani Qesedê ji bela bikin
yani edi silah nedin wan silahı xwe teslim bikin û kontrola Daişiyan jî em bikin. Yani dünya ahmak. Yani 86 devletin ku li hember Daişê bûn yek koalisyon pêkanîn tev ehmeqin Hakan Fidan tenê baqile. Yani ew nizanin ku Daeş ji aliyê dewleta Tirkiye ve hate xwedî kirin, hate rêvebirin. Çek û silah dan destê wan ji bo êrişê ser Kurdan bikin, keç û jinê wan rehîn bigirin, esîr bigirin, ji xwe re bikin kole. Sanki millet dünya alem ehmeqe. Devleta Tirkiye sujdar e. Ya agir mes magir bes pêvajo mêvajo hakikaten laliyekî tamam rêz û hermeta me heye. Milletê Kurd biryara xwe daye bi rêyên çekdarî tekoşîna xwe nameşîne, bi rêyên siyasî dimeşîne. Ama ev nayê manê ku dewleta Tirk paqij e. Dewleta Tirk mecbûr e hesabê bide. Dewleta Tirk sujdar e. Kî çi dibe bila bibêje. Yani hesab ji dewleta Tirkiye bi şiklekî tê xwestin. Yani em nikarin jî wê were xwestin. Yani dünya wisa suçên komkujiyê tu carî dema xwe derbas nake. Komkujî li ku hatibe kirin wê mutleqa hesab were pirsîn diqada navnetê wî de. Bidî sazî hene tune ne nizanim. Da hûnê bibêjin şükür bikin ku xelata aştiyê nedin. Xelata aştiya cîhanê nedin Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli. Kiş nabe. Kiş nabe yani. Dibe ku kujerên Kurdan bibin xwedî xelat jî ew nizane. Ha mesele bila çareser bikin ew dî tiştekî din. Ama êriş dikin ya. Êriş dikin. Yani ew e yani. Daeş hat bîra mij bûye hêrs bûn. Yani em zû nikarin ji bîr bikin wê pêvajoya Kobanî, pêvajoya Daişê û piştgiriya dewleta Tirkiye. Hakan Fidan di derbarê têkoşîna li dijî Daişê de jî dibêje mijara îstixbarat û hêza esmanî ye. Ji ber wê jî eger em wekî cîranên Sûriyê karibin platforma xwe ya heremî ava bikin, dema ku Amerîka vekişe jî em dikarin têkoşîna li dijî Daişê bidomîne. Yani divê derê de dîplomasiyê dike, xebata xwe tamamen li ser vê dimeşîne. Em dibe ez û Sûriye û em welatên cîran em îstixbaratekî yekgurt û çê dikin. û ji hewa ve jî em ê bi dronan heremê kontrol bikin û em ê Daişiye bixin bin kontrolê. Yani ji bo min AKP Daeş e. Qet yani nîqaşa wî jî nakim yani. Ji bo min AKP Daişî ne, Daişî jî AKP'yî ne qet fex nake. Pêvajo ji ber van gotinê min çima zarar dibîne. Yani merû rastî bibêje çima ew ji me re dibêjin terör û ji min re dibêjin terör ku ez ji bûyîna xwe ve antîmîlîtarîstim min binêrin herin li ser ew jî binêrin li ser YouTube jî binêrin li ser X'ê Twitterê de jî min tim nivîsiye antîmîlîtarîstim min emrê xwe de çek û silah jî nizanim çi watê bikaranîn jî. Ama ev nayê wê manî ku ez êrişên dewleta Tirkiye erê bikim. Ev nayê wê manî ku ez şîddeta wan nebînim. Em antîmîlîtarîstin ama em nekorin jî yani. Ha, ji ber van gotinê min jî pêvajo zarar nabîne. Çima rojnamegerê wan derdikevin sibê heta verê ji Kurdan re dibêjin terör, terörîst başı û nizanim terör örgütü nizam çi. Çima pêvajo zarar nabîne, çima ez ji dewleta Tirkiye re dibêjim şîddet bikartîne, dibê hesabê vî bide, çima wê demê pêvajo zarar dibîne. Yani beyankirina rastiyê ji kengî ve dibe asteng li pêşiya pêvajoyê. Dem Partî wê di çarçoveyê hevdîtinên pêvajoya çareseriyê de dehê adarê wê bikeve nava xebatan. Mesela nivîsa ser ekranê bîrin bîra we, bila vê derê bikeve arşîvan, bila were qeydkirin. Yani di nava hefteyekî pêvajoya çareseriyê de, pêvajoya lêvatinê de 828 caran êriş pêkanîne. Yani artêşa Tirkiye di nava xebatekî dijber de ye, Hakan Fidan li ser navê AKP di nava xebatekî dijber de ye. Ama Dem Partî ji bo milletên Tirkiye îxna bike bi sedan civîn organîze kiriye. Navçe, bajaran, ew ê biçe her derê. Ew biçe serdana CHP jî. Mesela dehê adarê duşemî ew biçe serdana CHP.
باجر و نافچین کو اوه نچه تونه هشتی یک باجرین ترکیه و بچه هشتی یک باجر آجی و نافچه جی بگره کردن باوری خو باشتی آنی نه yani tiştek hoş yani mesela İsrail mjora got na İsrail divan demin daviye de şkrid de Rojava Kurdistan'ı Arman çıd be bla be ez zedane ki nava mjari belki Ahmet Pelda mivanı be saat 21 de yani pişti 2 saat indin pişti 2 saat univeden Ahmet Pelda ve mivanı be saat nehande emevi mjari nikaş bikin yani roşata navin fikra Ahmet Pelda gringe çünkü o mesele heneki cuda şirovet ki hep peyvina meya be Faysal Dalira çava bu gelek peyam hatın hem WhatsApp'ı hatın hem medya sosyal jüvederi hat gelek hata acibandın fikrin pır cuda u erini bun peşniyazım lewe ewe hevali ku temaşe nekirne hema vakti ku jüve derketin avi videoya zindi çekir be Faysal Dalira eğer hun temaşe bikin ki hoş dibim haneki kıymeti em bidin hevali xwar û şembirî xwe fikrê wan van rojan ez dixwazim fikrên cuda komîser hev bikim bibe arşîv xweş dibe kî çi dibêje kî çawa şîrove dike ez vê jî ji we re pêşkêş bikim hevan no yani ez dixwazim û hinekî qîmetê bidin vê kanala me ku hinek mezin be hûn zanin kanalê wekî êmekî heqeten kê min Mehmet Metiner ez vê binivîsim çû ez vê ser ekranê binivîsim baştir e çû serdana Selahaddin Demirtaş ka em binirin çi jî xwestiye belkî jî serdanekî nezaketê ye belkî jî dixwaze dostaniya xwe pêş bixe belkî jî Mehmet Metiner ketiye zorê di siyasetê de dixwaze ew jî bi qurnaziyekî ji xwe re ciyekî peyda bike di vê pêvajiyê de ew mirovê her pêvajoye baweriya min pê tune ye zemanekî di HDP de cihî girt heta bû alîkarê serokê giştî yê HDP jî HDP bû deme partiyên me îja qetiye çû cem AKP ji me re da xebera îja aniha jî pêvajoya aştî dest pê kiriye di dema şer de şerxwaz e di dema aştî de aştîxwaz e û li gorî demê dilîze ya pir baweriya min pê tune ka em bidirin çima çûye cem Selahaddin Demirtaş ew jî dixwaze ji xwe re ciyekî çêbike di vê pêvajoyê de Parlamenterê berê yê AK Partiyê Mehmet Metiner li girtîgeha Edirne çû serdana hevserokê berê yê HDP Selahaddin Demirtaş Metiner li ser hesabê xwe medya civakî beyan kir ew îro li girtîgeha Edirne çûye cem Selahaddin Demirtaş ew jî hûzana heyş sal û nîvê girtiye çi dibêje Metiner saat 16 de dest pê kiriye hevdîtina wê heta saat 15 devam kiriye 16, 14, 15 2 saatan devam kiriye dibe em têr û tijî 2 saatan axifên berfirehî li ser pêvajoyê me fikrê xwe da û stend û wekî din jî yani behspestên Selahaddin Demirtaş dide di derbarê pêvajoyê de dibêje pir girîng fikrê wî hene pir girîng in muhîm in gotinê wî li ser danîna çekan jî ya bê şert û merc gelekî girîng e mesela pir wisa binî wî xêz dike yani çekberdana bê şert û merc dibê Selahaddin Demirtaş fikrê xwe beyan kiriye yew Selahaddin Demirtaş çawa xwe dike tayê Selahaddin Demirtaş wekî din Demirtaş aciziya xwe ye ji ber van gotegotên ku dibêjin ew ê bi destpêkirina pêvajoyê re were berdan yani Selahaddin Demirtaş gotiye behsa berdana min nekin mesele nehezim bila mesele hal be bila pêvajo pêşkeve bila agirbest çi bibe bila zarê me neyîne kuştin ê min ne mesele ye yani ez hepsê de bim ne hepsê de bim ji bo min ne mesele yani girtina min pir nexin rojevê duê manî de gotiye rexneyên wî li ser nêrinên ku daxwazên demokratîk bûnê wekî merc yan jî pêwîstiya danîna çekan dibînin gelekî girîng bûn dibêje em daxwaz nakin û soz didin em soza xwe bi hev re avakirin û mezinkirina dewlet û welatê xwe didin mesela ev dere we Mehmet Metiner
Yani em daxwaz nakin û em soz didin, em soza bi hev re avakirin û mezinkirina dewlet û welatê xwe didin, gotiye Selaheddin Demirtaş. Ya mezinkirina dewletê dünya alem zane ku Selaheddin Demirtaş tu cara dewlet naxwaze. Mezinkirina dewletê naxwaze. Aramiya millet dixwaze. Mezinkirina millet dixwaze. Huzura millet dixwaze. Dewlet ne mühim e di çavê Selaheddin de. Yani bi tonan gotinê Selaheddin Demirtaş hene. Em dewletê dikin qurbana millet. Em millet tu ca nakin qurbana dewletê. Dewlet heye ji bo xizmeta millet. Dewlet ne pîroz e dibêje Selaheddin Demirtaş. Ji ber vê yekê û tenê behsa aramiya millet dikare bike. Em zanin ama Mehmet Metiner bi vî şeklî Demirtaş di hevdîtinê de li şûna çekan teqezî li ser siyasetê kiriye. Ev rast e, Demirtaş zû daye vê dibêje û hata xwe kir hedef jî yani. Pir caran hevalê wî di nava têkoşînê de ew kirin hedef. Çima? Çünkü dibêje ya şerê çekberî êdî bi kêr naye. Ji bo Kurdan, navê Kurda xirab dike. Êdî wexta wî hatiye merûv çeka dayîne, birêyên cuda merûv siyasetê bike, merûv bahaneyên di destê dijmin de jê bigire. Mehmet Metiner bi vî şeklî axiye. Hevan ez bînim bîra we, îro saet di 21 de Ahmet Pelda, hevalê me ya rojnameger, nivîskar, her wiha aborîzane jî, yani ekonomîst e, doktoraya xwe amade dike. Doktora xwe bi dest xist nexist tam nizanim ama belkî jî bi dest xistiye. Doktor Ahmet Pelda, navekî xweş e. Tamam. Saet 21 de îşev em li vê derê bi hev re nîqaş bikin. Vê gavê ez li peyamê we binêrim hevanno. Eger min peyamê we nedabin ser ekranê jî saet 21 de ez cih didim pirsê we werin hûn çi dinivîsînin soz ez ê li ser ekranê parve bikim. Deqekî tu çi dibêjî hevala GPR dibêje tu dikarî Güney Aslan Erfî Perwane Hüseyin Turhalı demekî de bixî mîvan spas dikim. Yani min erê İbrahim Baran bikiriye mîvan. Min Güney Aslan davet kiriye bûye mîvanê min. Erfî Perwane û Hüseyin Turhalı ya rastî nebûne mîvanê min heta niha. Ama çima nebe yani min kanala me ji her kesî re vêkiriye. Herkes dikare xwe îfade bike. Yani niyeta me ew e em kanalekî wisa bêalî çêbikin ku herkes karibe xwe tê de îfade bike. Hûn zanin êdî medya Kurdî biye du blok. Em dixwazin wisa xetekî sêyemîn çêbikin ku alî negire. Yani di nava Kurdan da alî negire. Elbet em aliyê demokrasiyê ne, em aliyê mafê Kurdan e ama di nava Kurdan de em naxwazin alî bikirin. Yani ji bo me hemî tevger û rêxistinê Kurdan wekî hevin. Ê mühim ji bo me tişta esas menfaetên Kurdan e ama kî bi şertê ku heqaret li kesekî neyê kirin herkes dikare xwe îfade bike. Ev mühim e. Çima heqaret neyê kirin? Yani rexne hûn dikarin bikin tabii. Rexne çima nebe? Rexne merûv dikare bike ama dijûn, xeber, heqaret mafê kesê hember çêdibe ku ew jî were baqfe lê ji ber ku îmkanê me tune em dawet bikin ewsa dimîne. Bi heviya rojên xweş azad saet 21 de ji kerema xwe re me bi tenê nehêlin Ahmet Pelda mîvanê min e. û vîdeoyê ku doh min bi Faysal Dağlı re çêkiriye ji kerema xwe re temaşe bikin. Gelekî mühim e. Yani hûnê jî hez bikin. Yani fikrekî nû di serê we de çê dike. Çünkü ji perspektîvekî cuda ve li meselê dinêre. Dem baş.